Niha ji berê xwe bidime cem şirovekarê siyasî Sedîq Şirnixî de ku em gotûbêjeke bêhtir li ser sepandina sizayan ji aliyê welatên Yekîtiya Ewropa ve bikin herwiha fermana bilez ya Rûsî bi her du wezîrên derve û yê berevaniyê jî birêz Sedîq Dembaş ez ê ji sizayên Ewropî li ser Sûriyê dest pê bikim ku dirêj kirine ji sala 2011 ve ew size hene. Îsal jî heta saleke din em bêjin dirêjkirin heta yekê Hezîrana 2021 an welatê welatên Yekîtiya Ewropa bi dirêjkirina van sizayan dixwazin bigihine çê ango mebest jê çi ye? Belê spas ji we re ji temaşevanê Akê re. Gelek spas. Bawer ke ev uqubatên Ewropî niha çêbûne li ser Sûrî Ji wê sala 2011 de 2015 de vê tê tezî bû. Hedef jî jê bo bigihin helek siyasî Sûrî de û netîca ev licanê jî çêbûn heta talî jî gihan qerara 22 54. Armanc jê ev bû yanî nisbetî ê Ewropiya. Destpêkê de bû lê vê taliyê de jî ji ber ku Sûrî bi xwe Tesîra wa uqubata li menatiqê Kurdistana Sûrî tiştek bû û li menatiqê şimalê Tirkî alî Idlibê wana Helebê tiştek bû. Heta ew jî îro roj mirov dibînê wa uqubata awakî cihê cihê tetbîq dikin li ser wa menatiqan. Meselen niha taban uquba esasî Me got ino nehêlin tayara tarê vê telê bêhtir zêde kirine. 26 şexs ji va kesên sermiyandarê Sûrî ê ku diz in û fasid in ew nav kirine, çar kiyanan jî nav kirine. Ev kesê ha jî ku petrolê dişuxulin, sîlah dişuxulin. Niha derxistine no tayarê Sûrî divê teftîş bikin, gemiyên Sûrî teftîş bikin, çi jê re tê, çi jê re diçê yanî ev îtîfaqa ha hemû jî Rûsya agehdar e û jê re demekî ji deman de erê kiriye ne dijî wê ye jî. Lê îro roj em dibînin tenfîza wê tetbîqa wê cihê ye. Li derna li şema Sûriya alî mesela rojavayî me bi awakî tê meşandin wek wê hemû temam pêk nayê û li alî Idlibê jî û eleqata Tirka re jî li wê jî pêk nayê. Tê mirov lems dike ku ev pêkanîn ew tetbîqa va va uqubatê iqtisadî û hazirbûneke ji bona teqsîmekî dî yanî niha teqsîmekî Sûrî re çêbê li gor wê. Û ji ber vê yekê em dibînin îro roj wextê mendûbê mendûbê Putin tê mendûbê Sefîr Fewqil Adê mendûbê wî tê û weke me xelkê nav dikin weke mendûb Samî ye ev ê ha çîkin we betalî jî îro roj ew her du wezîrê xaricî û wezîrê daxilî. Mamoste Mamoste Sedîq berî ku ez derbasî mijara Rûsî bibim fermana Vladimir Putin Dixwazim te amaje bixê ser ango ronahiyê bixê ser bandora ve sizayên Ewropî ku hevdemê sizayên Qeyser dên. Dema ku sizayên Qeyser yên Amerîkî tu bihayek ji leyreya Sûrî re nema. Dirêjkirina van biryaran jî wê çi derencam bandoreke xirab ya aborî li ser xelkê Sûriyê bê tirk ji ber rijêma Esed weke rijêm tu ziyanek nagihê xwedê rijêmê. Belê. Taban ev qanûna Qeyser qanûnek tê ji şexsekî 55,000 sûret derxistin û kongres bi tevayiya xwe teqrîben bi tevayiya xwe erê kir li ser va uqubatên ser uqubatên li ser Sûrî û ew uqubatê hetînê bîra min wextê merhela ew uqubat li ser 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 Iraqê jî kirin û heta lê teng kirin ku kirin el-betrol muqabil xiza tehdîd kirin û di herba ewil de ya dijî Iraqiya nehatin nîzam dan nexistin lê ew nîzam jev de xistin, fesad çêkirin, xerabûn tê de çêkirin heta ku 2003 de ama yanî hazir bibê. Em werin vê meselê de 2007 de hazir bû şerê wê. Em werin niha qenaeta min de hinek dibêjin wê Sûrî yanî wê îro wê bikevê. Qenaeta min de heger Sûrî xwestban bikevin hî tiştê eskerî, alavê eskerî ê ku amade dibin ji bo li nizama Sûrî bixin erdê hê nebûne. Ev uqubatê iqtisadî dêmek dixwazin wextek dî bidin xwe, emrek dî bidin xwe di mana di şerê hikûmeta Sûrî de iqtisadiyên wê biherifînin û muteweqe jî niha ser pirsa te jî xetereke nû wereqa Sûrî bibê. 4000 muqabilî dolar bibê 4000 a. Eva hewê êşekê li xelkê bikê. Lê eger em bixwazin mentiqa me Kurdistanê de em dikarin yanî hinkî dest sistayî jî li wê dirê heye. Dikarin karê xwe bikin, dikarin îşê xwe bikin yanî lê wextê eleqetê dewleta merkezî re bikin wê mecbûr bibin wê bi wextê dolar 4000 wereqe wê hûr bikin. Di vê de ev xelkê mecbûr dikin îzen dev ji emla Sûrî berdin, dev ji perê Sûrî berdin wek xwe bikin, tiştê xwe wek xwe bikin. Eva he jî temhîdeke ji parçebûnekî û her wiha di eleqeta emla Tirkî de jî li mentiqa Idlibê, li mentiqa Efrînê wê mentiqa he perê Idlibê jî dixwazin bi kar bînin tiştek wiha bikin. Yanî dixwazin pêşî Sûrî ekonomî, iqtisadî weke gotî cihê bikin, dûvre eskeriyan cihê bikin. Lê ev waqeyê ha îro roj ne weke waqeyê wextê di wextê li Iraqê çêbû. Li Iraqê de qeweta Amerîkî qewetek tenê bû, qeweta Amerîkî dikarîbû biryarê bide lê îro roj di sê qewet li vir de hene. Qeweta Rûsî heye ya ku dixwaze behra xwe bibe bi îtîfaq bi Amerîka re û qeweta Îranî ya îro roj ji leyistikê derdikeve yanî Ev her sê qewetên ha îro roj û eynî wext jî em heta niha nabînin Amerîka dixwaze Tirkî tiştekî destê Tirkî bigire ve xaseten li mentiqa Efrînê û li Şemal Sûriye naxwaze destê Tirkî bigire. Ez dibêjim ev uqûbatê ha wê di delîlekî didê me û rêxistina Sûrî hê wextek jê re dê, hê wextek heye li gel cem Ewropiya û cem Amerîkana û li cem Rûsa jî hî wextek heye heta ber xwe bidê, heta bimînê, wextê parçekirina wê wê kengî bê, ew wext bê çûna Beşar el Esed wê di wî wextî de wê wextê ku Sûrî bi bijayî bê, bi riştî bê bibê parçe parçe bibê û ev teqsîma yanî ya Şerq el Ewsat a nû, ev teqsîma di serê me hema de ya behra Kurda tê de em hêvî ne baş hebe yanî. Yanî niha ev reîsek naçê, reîs Beşar el Esed naçê Bin va eqûbata de û reîsek dî werê û dîsa qonaxê dî bike. Baş e mamoste Sedîq, di vir de tişteke dî heye. Hevdemê dirêjkirina van sizayên Ewropî beriya demekê ya Qeyser Vladimir Putin Serokê Rûsya îro biryarek ango fermanek îmze kiriye tê de her du wezîrên derve wê berevanî radest dike Bijna tewkîl dike bûre ku danûstandina li gel rejêma Esed bikin de ku bêhtir navçeyên berava Sûriyê, sahilê Sûrî, kontrol bikin û bikeve bin destê hêzên Rûsî de. Ev fermane Vladimir Putin çi şiroveyek jê re tê kirin Rûsya stratejiya wê ya nû di Sûriyê de çi ye û ji ber çi di dema niha de ev ferman ev ferman kir? Belê. Ez dibêjim ew jî ew jî dizanin û Amerîkan jî dizanin, Ewropî jî tev dizanin û ev rêxistina ha divê helek jê bê, divê helek helek siyasî li Sûrî çêbê. Ev hela siyasî Sûrî de divê mecbûr bê berî wê helek iqtisadî de bibûrê. Niha em dizanin meselen alem cîhan bi xwe jî Meseleyek iqtisadî nû tê de çêbûye piştî korona û xîlafatê Rûsa û xîlafatê Rûsa û Sînê li alîkî û Amerîkan û Ewropa li alîkî de ev tiştê ha wê xaritek ciyosiyasî mintiqê de hemûye çêbike. Lê îro roj wextê eger Rûs pêşinde cihê xwe weke gotî li behra xwe ya ku berî niha Amerîkana bara tîfa kiriye eger behra xwe tesbît nekin û va mewaqia negirin, ciha negirin, bêjne Sûriyê û em tên va tu ciha bigirin ji bona kes xezwek muface nebê, ji bona em wa biparêsin, ji bona û eynî wext jî wê wexta ku rê wê destê Amerîka, wê destê Rûsa û Amerîka wê ew ê tehdîd bikin nîzama Sûrî kengî biherifê, kengî bisekinê. Ev kesê dibêjin wela wê reîsek nû elewî bînin yan reîsek kurd bînin yan reîsek baweriya min de yanî Sûrî heger çêbû wext digihê yanî ev mesela cografiyê de hin bi hin ekonomî tê guhertin. Rûsya Rûsya mamoste Sedîq Rûsya niha çi dixwaze bi derkirina va fermanan? Belê çawa? Rûsya niha Vladimir Putin bi derxistina vê fermanê ku navçene din yê Sûriyê bixe bin kontrola hêzên Rûsî de bi awayekî fermî. Yanî ew bi vê pêngavê çi dixwaze bigihêne aliyên ku destêwerdayên Sûrî de dikin? Ew dixwaze bigihêne bawerîkê ewelen bê cem Amerîkana çekê û tu nefikirê, tu nefikirê tu werê vê mentiqê, ev mentiqe bi temamî boya me û dixwaze jî û Bi eynî wext de jî niha destpêkê de peymanin îtîfaqatên hikûmeta Iraq Sûrî re çêkiriye, dixwaze wa îtîfaqata. Tesdîq bike li cem hikûmeta Amerîkî jî. Dixwaze Amerîkan jî bikevine baweriyê eno ev bû behra me. Heger rojek roja herbek çêbû di vê mentiqa de yan rojek roja de me levdûn yanî me meselen ev hikûmet rabû ji vê derê de ev mentiqa he yanî ev bi xwe esasê teqsîmekî ye kak Zinar. Niha wextê ti sahil didin hineka sahil û Rûs û Elewî bibin yek, wextê Amerîka û bitrol û şemalê me rojavayê me bibe yek, wextê li alî Tirkî Efrîn û Idlibê wana bibe yek, eva ha tu guh bidê Tirkiyê de guhertinek dixwazin ser erdê, guhertinek ciyosiyasî, ekonomî çêkin û ev etraf hevdû bawer bin û miletê wê dilê jî yê sahil û yê beravî ew jî xwe bi xwe bi îqtîdara Rûsî ve girê din weke ku xelkê me jî xwe dixwazin xwe bi îqtîdara Amerîkî ve girê din weke ku dixwazin di Di weke gotî di Efrînê û Idlibê de jî xwe bi îqtîdara Tirkî ve girêdin. Îro roj wext hatiye derxistina quwetên berê weke Îraniya û Sûrî ji mentiqê û derbasbûna quwetên nû weke Rûsa û Amerîkana û Tirka di mentiqê de. Bê guman ev hazirbûnek ji kolonyaliyek nû e yan jî teqsîmek nû e yan jî federaliyek nû e û yan jî weke gotî tinebûna Sûriye, Sûriya kevn wê tune bê. Yanî em ê nebûrin ez dîsa dibêjim em ê nebûrin êdî pê de Sûriyek ev kes dibêjin Sûriya muwehhed e, Sûriya yekgirtî ye û federaliyat li menatiqa de çêbin û quwetê yanî weke gotî weke Swêsra çêbin nema ev çêdibin. Yanî ev ê ha ev Sûriya ev şeklê ha êdî wext hatiye bê guhertin. Lê ez nabêjim îro roj wextê ev tiştê ha uqubatê iqtisadî dikin ev bi xwe delaleteke hê wext Nehatiye û hê umûr negihane serî, hê nebiriştine heta bikaribin tiştê xwe bibine serî. Wê hê wextek divê jî ya na ez dikarin meselen dikarin hikûmeta Şamê rakin, emelek karek eskerî bikin, dikarin wek Em karin bêjin mamoste mamoste Sedîq em karin bêjin ku parvekirin parçekirina kaka Sûrî ketiye qonaxa ya de qonaxa dawî de. Çawa? Erê qonaxa dawî de kek zina, qonaxa dawî de niha wê bihêlin xelkên deverê her yekê wê hikûmeta wê biparêsin, wê hikûmetê bipijirînê, wê hikûmetê têkil bikin yanî wê êdî ji xwe re ji bedêla ino îtîfaqek weke Herba Elemiya dua bikin û her yekê dera eskerê wa gihaye da ji wa re bînê na êdî ji xwe re wê ji xwe re wê bê parçekirin bi destê milet û bi têkiliya milet û bi wed'ê ekonomiyê nû çêkin wê ji xwe re bê parçekirin Sûrî wê êdî nema zehmet bê nû mecbûrî karek eskerî bikin Beşar el Esed rakin û mentiqê bigihin wê de ev tişta Amerîkana û Rûsa jî qenaeta min de ev sûde jê girtin ji mesela Iraqê de sûde jê girtin di awê guhertina nîzam û niha muesesatên jî hene ev muesesatê he divê ji ev muesesatê he divê neherifin divê neyên hilweşandin yanî. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Sedîq Şernexî ku tu min re bûyî gelek spas.